Hindek bûyer di nava şerê li Siweydayê çê dibin bi rastî jî mirov ecêmayî dihêle. Dibêje ev çawa û bi çi rengî û ji kû derê hatine. Çekdareke girêdayî Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Veguhêz a li Sûriyeyê ye. Dibêje ku ew girêdayî Firqeya 82 e. Ew bi xwe vê yekê dibêje. Lê li ser sînga wî ala DAIŞ'ê heye. Dibêje em xwe hazir dikin ji bo ku em derbasî Siweydayê bibin. Yanî bi gotineke din DAIŞ jî di nava van êrîşan de heye. Her çiqasî nav û cilên xwe guhertibin lê ew hişmendî û tundrewî di mejiyê wan de ye. Dîsa jî bi ala DAIŞ êrîşî durziyan dikin wekî ku niha me got komkujiyan li dijî wan pêk tînin. Em niha wî dîmenê tînin ser ekranê ji bo ku belgeyekê be li pêş raya giştî û navneteweyî. بسم الله الرحمن الرحيم وافضل الصلاه واتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمه للعالمين اما بعد الان كتائب انصار التوحيد الفرقه 82 تتجهز الى الدخول الى مدينه السويداء من اجل تطهيرها من رجس الهجر واتباعه اللهم مكن لنا يا رب.